Dema we bi xêr gudarên ezîz. Radyoya Erya Teze dest bernamayê xwe civak û siyaset dike. Her heftê rojên çarşeman mêvanê bernameyê ne zanyar, karmendên civakî, nivîskar, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî yên ku weke 30 deqeyan wê bersîva pirsên me bidin derbarê rewşa siyasî û civakî li her çar perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em bi hêvî ne ku bernameya me wê bala we bikişîne, bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Îro bernamaya me ya çaryemîn e û vê carê mêvanê me ye nivîskar, helbestvan û lêkolînerê bi nav û deng Rêvebirê Navenda Lêkolînên Êzdînasî Birêz Eskerî Boyîk. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mamosta Eskerî Boyîk. Kî ye Eskerî Boyîk? Eskerî Boyîk yek ji nivîskar, helbestvanekî devrana me yê herî berbiçav e. Ez hindawa xwe de dikarim bêjim ku Eskerî Boyîk digel Fêrîkê Ûsif, Şikoyê Hesen di nava şaîr û nivîskarên Sowêta berê de yek mezintirîn şaîrê kurmancî ye. Ev di sala 1941 ê de li gundê Qundexsazê niha Riya Teze, Ermenîstanê hatiye dinyayê. Berê li gundê Elegezê xwendina xwe navîn standiye. Sala 1966 an Înstîtûta Bajarê Êrêvanê ya Malhebûna Gunditiyê xilas kiriye. Sala 1974 a teza doktoriya aboriyê parast. Wek serokê beşeke Înstîtûta Aboriya Malhebûna Gundîtê ya Ermenîstanê ya Zanyariya Lêkolînê xebitiye. Tevî karê zanyariyê issa jî gelek sala Zanîngeha Êrêvanê ya Malhebûna Gundîtiyê de dersê dida xwendkara. Gelek berhemên wî yê zanyarî, pirtûk, broşûr, gotar di dereqê pirsgirêkên aboriya malhebûna gundîtiyê de bi zimanê ermenî û rûsî çap bûne. Ji salên dibistaniyê destpêkirî Eskerî Boyîk dest bi nivîsara helbestan kiriye. Sala 1966 an pirtûka wî ya ewlin ya helbestan hate weşandin. Heta niha bi dehan pirtûkên wî ya helbestan, çend roman, herwiha gelek lêkolînên wî yên zanyarî ser ola êzdiyan bi sedan gotarên din çap bûne. Di salên şêstî de helbest û gotarên wî di rojnameyan de çap bûne û di radyoyê de hatine weşandin. Pênc şanoyê Eskerê Boyik li ser dikên tîyatroyên Kurda yên Elegezê, Tbîlîsî, Almanyayê hatine lîstin. Li bajarê Almanyayê tevî çend hevala kovara Kurd weşandiye. Ji sala 1984 a Eskerê Boyik endamê Yektiya Nivîskarên Welatê Sovyetê, endamê Yektiya Nivîskarên Komerên Ermenîstanê û Qazaxistanê, endamekî pêna Kurd e. Dev devî 25 sala katibê beşa nivîskarên Kurd ya Yektiya Nivîskarên Ermenîstanê bû. Ji sala 1999 an de Serokê Komîteya Rewşenbîrî ya Mala Êzdiyan ya bajarê Oldenburgê ye. Lê ji sala 2012 an Serokê Navenda Lêkolînên Êzdînasiyê ye. Mamosta Eskerî Boyîk bi salan e ku di warê edebiyata kurdî de kedeke mezin daye. Yek ji nivîskarên bi nav û deng e ku bi salan bi hezir û nêrînê xwe di xizmeta Kurd û Kurdistanê û herwiha di ya ola Êzdiya de ye. Roja îro jî Eskerî Boyîk bi helbest, gotar û lêkolînên xwe di gelek kovar, rojname û malperên kurdî de kedeke giranbiha daye. Dikarim bêjim mamosta Esker ji piraniya kurdan re minakek bêhampe ye. Bi taybetî bi di warê şaîrtiyê de sterkekî giranbiha û rewşenbîrek pirhêja ye. Helbestvanekî pispor û şereze ye, bi fikir û ramanên xwe ye ronakberî riya gel ronayî dike û dilê xwendevanan geş dike. Ji dawiya salên 1990 Eskerê Boyîk digel malbeta xwe Almanyayê dijî. Li vê derê jî karê xwe yê nivîskariyê berdewam dike. Niha bi mamosta Eskerê Boyîk re em ji stûdyoya radyoya Riya Teze bi riya radyo telefonê têne girêdan. Dema te bi xêr be Mamosta Esker. Ez bi navê koma malpera me û bi taybet ji aliyê xwe de destpêkê de spasiya cenabê te dikim ku te dema xwe pêşkêşî berdewama civak û siyaset kir. Ser çava re ez jî gelekî kêfxweş im, min dengê we bihîst. Xebateke giran dikin, xebateke baş dikin bo gelê me, bo civaka me. Bi rastî bêjim pirsên min gelek in derbarê kar û jiyana te, berhemên te, ser mijara ziman, dîrok, edebiyat û çandê. Lê îro formata radyoya me esas pirsên derbarê civak û siyasetê ye Kek Esker. Tu serokî Navenda Lêkolînên Êzdînasiyê ji sala 2013 ji roja damezrandina wê kerema xwe dereqa nêt û armanca Navenda Lêkolînên Êzdînasiyê radyogudarên me re bêje. Êzdînasî pareke kurdzanî ye. Me çira dest avîte Êzdînasiyê çimkî pirsê Êzdînasiyê pak nehat ne safîkirin. Êzdî civakeke Kurd e, dereqa wê de gelek lêkolîn û tune kêm hatiye nivîsandin û çi jî ser wan hatiye nivîsandin gelek şaşî û nerastî tê de hene. Dîroka Êzdiya dîrokeke kevnar e. Êzdî oleke kevnar e serbixwe ne. Hetanî van 40-50 salê dawiyê dereqa Êzdiya de Êzdiya xwe hat tu lêkolîn nekiriye. Êzdiya xwe hat tu tişt nenivîsiye. Em wextê dîrokê dinêrin serê Êzdiya hîmlê mejûnivîsê, dîroknivîsê Ereba nivîsîne. Wan dîroknivîsê Ereba jî bi kara misilmaniyê nivîsîne, bi kara xwe nivîsîne. Bo wê jî wan de gelek nerastî hene û ew nerastî ketine nava dîrokê de, dinyayê de bela bûne ser Êzdiya. Hinek dîroknivîsê Kurda wek Şeref Xanê Bidlîsî, Mele Mehmûdê Bayazêdî û yê dinê wana jî dîsa bi kara misilmaniyê dereqa Êzdiya de nivîsîne. Pey re dîrokzanê Kurda jî nivîsîne wana jî aniye Zerdeştî Êzdiya ve zeliqandine. Heta niha jî em dikin nakin wê Zerdeştî xilas nabin. 200-300 sal berê zanyarê Ewropî jî dest pê kirin dereqa Êzdiya de nivîsîn. Ewan jî dihatine nava Êzdiya digeriyan. Êzdî çimkî dereqa dînê xwe de, dereqa ê xwe de kesikî re nedigotin. Wana jî dinê rîçar tune ji keşîşê xirîstiyana dipirsîn, melê misilmana dipirsîn, axa bega dipirsîn. Wana jî dereqa êzdiya de rastî nizanbû, wana jî nikaribû bersîva wan bidin. Îca wana jî diçû nivîsarê xwe de rast e giranbiha bûn ne ew nivîsarê wan lê wan de gelek şaşî hene û heta niha jî ew şaşî têne wekilandin. Bo wê jî me qerar kir ser hîmê komîta me rewşenbîrî vê komelê vê navendê saz kin û eva sê sal e ew navend karê xwe dike. Gelek pirtûkê giranbiha yê ku xwe êzdiya dane derxistine, çap kirine. Hûn çend kes in wê navendê de? Em gelekî hindik in. Em weke pênc şeş merivan e. Ez im, Pîr Xidir Silêman e. Hevalekî me ji Ermenistanê heye, ew jî doktor e, Têmûr Hesenyan e. Hinek hevalê me dinê jî Eylaz jî me re dixebite. Eylaz Yanç. Êzdî Bakur e, heye Kazim Obe ye û hinekê mayîn in. Prîskê Mihoyî hevalê me ye, ew jî tev me dixebite. Mirazê Cemal tev me dixebite. Bi radyo ez bangî hevalê me gişka dikim yê ku karin tev me bixebitin ew bi riya înternetê de dikarin me re bêne girêdan em tev bixebitin û em nivîsarê wan a kovara xwe de kovara me heye Êzdînas çap kin. Navenda Lêkolînên Êzdînasiyê bûye wek zanîngeheke zanyariyê lêkolînên. Hûn gelek rastatin, semînar, konferans derbas dikin, ez dizanim. Heta niha we pirtûk ser mijara pirsgirêkên dîrok, çand, bawerî, eyd, erefatên Êzdiyan veşandine. Me ne de pirtûka weşandine. Yê sereke yek Şêx Fexrê Adiya wek zanyar û xasê Êzdiya. Em zanin wekî Şêx Fexrê Adiya wextê xwe de sedsala 13 de çi tiştekî mezin kir ku qewl û beytê me Êzdiya gişka wî wî hatin çêkirinê. Hîmlî avtorê wan qewl û beyta ew e. Ew fîlîsofekî gelekî mezin bû. Dereqa wî de tu tişt tunebû. Pirtûkeke gelekî giranbiha hatiye çêkirinê. Ew pirtûk niha zanîngeh û ew ê Kurda de bûye çavkanîke êzdînasiyê. Pey re dereqa mêrxasê êzdiya, rêvebirê êzdiya de ew pirtûk çêkir. Çimkî ew sal derbas dibin giş tê bîrkirin. Tê bîrkirin belê. Navendê konferansa xwe ya zanistî berî niha bi demekî kin dehê û yanzdehê meha Cotmehê li bajarê Oldenburgê derbas kir. Konferansa bi ser navê Komkujiya Şengalê trajediya sedsala bîstyekê ye ya here neheq e. Dereqa Komkujiya Şengalê ya sê meha Tebaxê hejmara kesên pispor beşdar bûn dizanim û pirsên derbarê trajediya Şengalê hatine dirxandin. Armanca organîzekirina konferansê çi bû ke kes kir? Em dinêrin wekî Şengalê de qetlîameke çiqa mezin bû, neheqîke çiqa mezin ê jiya qewimî. Ev neheqîke hesa bû ku tu car mînakî wê dinyayê de tune ne. Îcar me xwest wekî civaka navnetewî gudariya wê bikişîne ser wê pirsa mezin. Gerekê ew ça genosîd bê naskirinê. Gerekê alîkarî Êzdiyê Şengalê re bê kirinê. Gerekê Şengal bê azakirinê. Gerekê Şengal bê nûkirinê û eva komkujî kesa bû ku rastî jî mîna komkujiyê berê bû. Niha gelek dibêjin zanî ev îslam hatiye guhertin nizam çi ew ana giş derew in. Dîsa mîna wek berê. Komkujî 1000 sal berê hate kirinê û bi wê senarê hate kirinê. Ku em dereqa fermana dixwînin dîrokê dinêrin berê ça kirine niha jî vê carê jî gişk isa bû. Konferansê de pêş dihatin serokê kampa yê kampa ku Êzdî wira de dijîn di halê Êzdiya ça ne û rind haş wê ew ê hebûn ewan hatin gotarê xwe de dereqa halê Êzdiyê bin çadira de ew Êzdiyê ku reviyane mal halê xwe genda kirine. Hûn çi qasî gihîştin armanca xwe? Rastî em ji konferansa xwe baş derbas bû ser hîmekî baş derbas bû serî ew wekî zanyariyê derbas bû. Helaqeteke mezin aliyê Almana ve girtin. Gelek parlamenter û wezîrê Almana hatine wira da gelek xeber dan û pey re jî helaqeteke mezin kir û dewleta Alman û miletê Alman jî pey re alîkarîke mezin niha dişînine Şengalê. Serokê partiyan jî hazir bûbûn serokê partiyên Kurdî? Serokê partiyê Kurdî jî sê çar partiyê Kurda jî hazir bûn. Hûn amadekarê konferansê ji kar û xebata kirî razî man erê? Bi gorî dilê we Em razî bûn zanê çi tiştekî ew nîne wekî ya me fînansê me tune û ew konferans wekî dewletekê bikire wê weke 200 300 hezarî ser xerc. Belê. Piştî ku konferansê karê xwe xitim kir helbet gelek pêşniyar daxuyanî hatin belavkirin. Konferansê ser navê saziyê rêxistinên ya parastina mafên mirovan ya navnetewayê yan jî ser navê serokên dewletên mezin bangewazî belav kirin yan daxuyanî. Niha hazir dikin êdî hazir e em ê van roja belav kin bişînin Netewê Yekbûyî re bo naskirina genotsîdê berberî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Kekesker Komîsyona Netewayê Yekbûyî ya Mafên Mirovan Di raportekî xwe de dereqa komkujiyê Êzdiyan wek jenosîd bi nav kirin. Ez çawa pê dizanim fermî ev jenosîd nehatiye pejirandin. Fermî hela nehatiye. Ya Ermeniyan jî piştî sed sala derbas bû paşê çend dewlet nas kirin. Ya Ermeniya curekî din bû, eva curekî din e. Ya Ermenî jî mafdar in ku genotsîda wê wan bê qebûlkirin. Lê ya Êzdiya ber çavê dinyayê ça senarek ça kînok hate nîşandayîn temamiya dinyayê dît ku neheqîke çiqa mezin îslamîsta Êzdiya kirin. Êzdî mala xwe de ne haj tiştek hene ne ketine nav şerekî ne tiştek hene bêyî ser malê de bigirî gişka qirkî zara 72 ferman ser Êzdiya rabûn dîsa sabûn kesî nizanbû. Eyaneke dîroka civaka me ya Êzdiyan dîroka komkujiyan e, fermanan e, qetlîamê ye. Dîrok dubare kir xayî car jî û dîsa komkujî çêbû. Sê tebaxê ya sala par wek meha tebaxê reş kete nava dîroka gelê me. Dîsa fermana Êzdiyan rakirin, hezaran kuştî, serjêkirî, hezaran zarokên me sêwîn man, weke 4000 jin keçên me hatine revandin, têne firotin, 400,000 zêdetir xelkê Şengalê der û der û bûne. Kes nizane wê çarenûsa wan wê çawa be. Çare çi ye? Tu çawa dibînî kek esker vê problemê? Çare dizanî ew zivistan pey zivistanê re bihar tê. Wê halê Êzdiya jî xweş be. Tenê Êzdî gerekî axa xwe xaliya xwe bernedin. Niha mîna lêyê dikişine Ewropayê, Ewropa jî meriya dadiqurtîne. Çanda wan û zimanê wan Asîmîle dibin. Adetê wan gişkî dadiqurtîne. Êzdî jî wekî Şengalê destê xwe bikin Êzdî jî xilas bin. Cara here baş ew e wekî ewana herekî jî deyax kin. Wê Şengalê xweş be. Dinya jî ne dinya berê ye. Hêdî hêdî her tişt baş dibe. Texmîna min halê Şengalê jî baş be, halê Êzdî Iraqê jî baş be. Wekî Kurdistan çêbe hemû problemê wan ê gişkî safî bin. Çarenûsa Êzdiya tenê bi Kurda re ne, miletê wan re ne. Zimaneke, erf adeteke, rabûn rûniştandin û xeyseteke. Van dawiyê komeke Êzdiyan dibêjin em ne Kurd in, zimanê me Êzdikî ye. Ewana ez difikirim hinek hene dilê xwe jî sax in. Ketine bin propagandayê. Lê payê wan ê pirê ku ber çavê min reş in û ez naxwazim ew bikim, ewana peyayê dijminê Kurdan e. Ew ça dibêjin wisa dikin. Ez niha înternetê dinêrim, ew ê dinêrim. Ecêb dibin. Kê bêje ez Kurd nînim dibe mêrxasê Şengalê. Kê ne hîmlî hinek Êzdîkê Ermenistanê ne, hinek jî yê Rûsyayê ne, nava Rûsyayê de qehaş Şengalê tune ne, qehaş Êzdîkê tune ne. Xwe xwe wekî merî malbetê wan jî binê re Êzdî jî nînin. Hed û seda Şîxadî jî terivandine û rabûne nikarin dereqa mileta pakî bêjin, ewana dijminatiyê Êzdiya re dikin. Lê lîstika kê dilîzin ewana? Xwişka bêla cînarê Kurda herekî problema wan tevî Kurda heye. Yek problema axê ye, Yek ya sînoran e, yek ya dagirkirinê ye ku Kurd nav bin destê wan de nin, dixwazin ji nîrê wan xilas bin. Wextê em dora Kurdistanê dinêrin, her yekî problemeke wî heye wan ve girêdayî û her yek dixwaze wisa bike ku Kurdistan çênebe, ciyê Kurda çênebe û Kurdistan ha bimîne, ewana bibine xayê wî tiştî de. Êzdî tenê nînin, nava Kurda de haqa ew hene, niha partiyayê Kurda her yekî xwe re aliyê xwe de dikişîne, her yekî xwe re ketiye bin milê Îranê û yek Tirkiyê û yek Ereba, her yekî xwe re tiştekî dike û çi dikin xiraviyê Kurda re dikin, xiraviyê milet re dikin, xiraviyê Êzdiya re dikin, xiraviyê dê bavê xwe re dikin. Perwerda Kurda jî ne rast e. Perwerda Kurda perwerda olê ye. Mîna miletê din ê perwerda welatparêziyê nîne. Perwerda wisa nîne ku Kurdbûna wan, êzdîbûna wan, miletê wan ve pêşî. Ew pêşî dînê xwe dihebînin, milet dihebînin. Ew cem Kurdê misilman jî stane, cem êzdiya jî stane, cem erebiya jî stane, cem gişka jî stane. Ketine halekî xerab. Mamoste Eskerewayî dî sal nîveke pênaberên me halê pir dijwar de di bin çadiran de dijîn. Ber sir û serma zivistanê de tendurestiya gelek pênaberan yên li kampan de dijîn ne baş e. Kes nizane heta kengê bidome ev rewş. Kengê Şengal ji destê terorîstên devxwîn azad bibe. Ev deverên Başûrê Kurdistanê ku DAIŞ'ê zeft kiribû 95 selefê van hatine rizgarkirin lê mixabin Şengal maye. Çima ev pirsisa egleb bû pirsa rizgarkirina Şengalê? Niha gilî digihîjne me de ku wê van nêzkaya Şengalê jî azad kin. Ya Şengal jî zanî Şengal nêzîkî Mûsilê ye. Mûsil jî ciyê DAIŞ'ê ye. Şehrê Mûsilê ciyê îslamîstê tund bûye. Ku em dîrokê dinêrin timê jora eskerê û misilmana hatine ser êzdiya êzdî qir kirine. Niha gerekî Mûsil jî azad be. Der dorê wê jî gerekî azad bin. Problem gelek in. Cînarê êzdiyayê ereb wana xayintî êzdiya re kirin. Wana pêşiya DAIŞ'a ketin cî û warê êzdiya gelek wana talan kir. Mal û halê êzdiya gelekî wana talan kir. Êzdî nikarin tev wana cînartiyê bikin û bijîn. Texmîna min wê zûtirekê çi hebe Şengalê asa be. Dalozî û nakokiyên siyasî yên vê dawiyê yên Başûrê Kurdistanê, rayedarê alîgirên Goranê girtina devera Şengalê ji aliyê DAIŞ'ê û dawêjin stiyê PDK'ê kekes kir. Êzdîn me jî vê navberê de yên kampa de dijîn nerazîbûna xwe li hember aloziyên Başûrê Kurdistanê nîşan didan û dibêjin bila tu hêz û partiyekî siyasî me li dijî hev bi kar neyîne. Û li ser pirsa êzdiyan dibê bazarê nekin û partiyên ku van tiştan dibê dibêjin çêtir e bira bên kampên me û rewşa êzdiyên li kampa de bibînin. Zanî çi partiyayê Kurda çi em dinêrin ew siyaseteke qilêr dimeşînin. Gişt hev re baş nînin û ew siyaseta xwe jî tînin dikine nava wê civakê de kîjan gelekî zeîf e. Êzdî zeîf in. Karin hizrê êzdiya re bilîzin. Roja pêşiyê DAIŞ kete Şengalê, neheqiyeke gelekî mezin Êzdiya bû, Êzdî bêxayî man. DAIŞ'ê her tişt kir ku Êzdiya biqelîne û Şengalê û çiya hilde. Bo wê jî Êzdî reviyane çiyê, yê ku reviyane çiyê, yê ku jî dinê jî reviyane Dihokê û Zaxoyê. DAIŞ jî xwest dora Şengalê bigire, dora Lalişê bigire, çiyayê Şengalê bigire, Şengalê derbekê re çiyê jî hilde. Lê wira hin Êzdiya nehişt wana rêk veke hiştin wekî wê rê re Êzdiyê ji serê çiyê jî birevin derkevin û wan re hêsa be. Lê wê rê re Êzdiya komê Êzdiya pêşiya wan girt. Wextê ew ketine wira de wana xwestin çiyayê Şengalê dorpêç bikin, Êzdiya giştî wira dexin, Şengalê hildin. Îca wana tiştekî dinê jî kir ku zanî çi wekî em wisa bikin em nikarin bi hezara meriya gişka bikujin. Em rêkê bihêlin, ew rêka dibe korîdor bira êzdî wira derkevin herin. Çima herin kî derî? Herin ber bi kûreya Kurdistanê, herin ber bi Kurdistana Sûriyê. DAIŞ'ê sa kir erê enqest? Erê, erê DAIŞ'ê sa kir. Çekdarê PYD'ê jî hatin gihîştine êzdiya de. Gelek êzdî wê korîdorê re derxistin. Qewatê êzdiya jî Pêşiya wan girtin nehiştin wekî daş. Car din qetlîam çêbi. Daş çi hilde. Kek Esker, ev çend roj in behsa operasyona rizgarkirina bajarê Şengalê tê kirin û yanî roja azadkirina Şengalê nêzîk bûye. Lê tê gotin ku operasyon hatiye paşxistin. Wezareta Pêşmergeyan ya Kurdistanê û hêzên hevpeyman jî ji gerîlayên PKK'ê xwestine ku ji navçeyê derkevin. Hinek fermendayên pêşmerge mîna Qasim Şeşo jî dibêjin pkk nahêle ev operasyon bê kirin. Mixabin nakokiyên siyasî yên navbera hêzên kurdî. Taybet ewana dubendî, dutiretî dikin nava hêzên pêşmergeyên Herêma Kurdistanê û hêzên ser pkk û ypg û proseya rizgarkirina Şengalê paş dixe. Bêguman ev jî dijîbûna navbera van hêzan çareserkirina pirsê dijwartir dike. Safîkirina vê pirsgirêkê tu çawa dibînî mamosta? Em êzdî civaka me civakeke mezin nîne. Wê herêmê de xeleqa lape sist em êzdî ne. Em êzdî spasiya xwe didine wan hemû hêza kê ku alîkariya me dike. Wan partiya, wan ewa kê ku alîkariya êzdiya bike, êzdiya vê komkujiyê, vê xezebê xilas. Ya geleka jî alî me kir. Pêşmerga jî, pêşmergê Herêma Kurdistanê jî, hevalê pkk jî, PYD û yê dinê de gelekî alî êzdiya kirin. Ev roja ku êzdî êzdî ser dikevin, berhemê xebat û karê wan e, berhemê şerkariya wan e. Gelek gerîla û gelek Pêşmerge bo azadiya Şengalê berê xwe dan, Êzdî gijî bejna xwe ber wan ditewînin. Îro îro roj hatiye ku DAIŞ gelekî zeîf bûye. Hêzê Kurda jî cî xwedî girtine, dikarin zûtirekî Şengalê azad kin. Xwestina me wan hêza çi ye? Xwestina me ew e wekî em gelekî we razî ne. Em ber şehîda bejna xwe ditewînin. Em dibêjin we gelek tişt ser me kiriye. Niha jî bihêlin em xwexa çarenûsa xwe safî kin. Em xwexa bikaribin pirs pirsgirêkê xwe safî kin. Em naxwazin şerê birakujiyê hebe. Em naxwazin êzdiyê vê partiyayê êzdiyê partiya dinê bikevne qirka hev şehîd çêbin. Min xwend jî wekî Serok Barzanî jî çûye nava wan de gerîla min jî pêşmerga re gotiye ku em şerê birakujiyê dî nakin. Êzdiyên Şengalê jî kirine du para, çawa te got ke kesker alîgirên Herêma Kurdistanê û alîgirên pkk û YPG çêbûne. Niha Êzdî bûne du para, sê par in, ne ku du par in, sê par in. Parek dixwaze Herêma Kurdistanê tev be û parek dixwaze partiya dinê, parek jî ew e ku dixwaze Şengal bimîne tev Ereba. Tev Ereba mayîn ça kuştine, xwe kuştine. Eva pirseke esan e ku merî nikare dereqa wê bifikire. Eva hezar sal e Ereb koka Êzdiyanê ne û ev komkujî gi destê wan çêbûne. Ya dida Herêma Kurdistanê dewleteke, dewleteke mîna dewletan e rastî. Mecalê wê gelek hene. Ew tev dewletê dinê helaqetiya de ne. Ew tev dewletê dinê kare alîkariyê bide. Gerekî ça jî hebe Şengal Kurdistan e û Kurdistanê neyê qetandin. Hikûmat gerekî çêbe. Partiya nikarin hikûmatê çêkin. Partiya partiya ye. Partiya sibê Şengal bû parêzgehekê, Şengal bû avtonomiyeke, serokatiya Şengalê hebe, partiya bira her partiya jî hebin û ew partiya jî siyaseta xwe bimeşînin kê kare serokatiya Şengalê hilde destê xwe. Lê îro, îro wisa ne gerekî Şengalê bigihîne Herêma Kurdistanê û wira jî îdare kesa bikin ku êzdî xwe xwe karibin îdara xwe bikin. Ya dinê jî êzdî gerekî Şengal lê de hêzên navnetewî hebin ku karibin êzdiya xwayî kin. Êzdî bi qewata xwe nikarin wê navçê de xwe xwayî kin. Lê tiştekî dinê heye. Em wextê ha dinêrin lîderek teniye. Êzdiyê çep, êzdiyê rast, êzdiyê nizam çi qesdê wî lîderî bizanbin. Yekî îsa tine. Niha hin dijmina, hin partiya, hin tiştê mayîn hesa kirine ku lîderek nava Êzdiya de nemaye. Hemin demê de li Şengalê Yekînayên Berxwedana Şengalê, Yekînayên Parastina Jinên Şengal û Hêzên Parastina Şengalê fermandarê xwe bi navê Fermandariya Êzdîxana ji bo rizgarkirina Şengalê ava kirine û ji bo hêzên weke pkk, YNK û pdk dibêjin Bira bin sîwana vê fermandariyê de têkoşî bikin, pişt bidine hevdu ji bo rizgarkirina Şengalê. Tu çawa difikirî pdk, YNK û hêzên din vê qebûl bikin vê pêşwaziyê? Gelek tişt siyaset e, gelek tişt rastiyê dûr e. Merî gerekî wira be bizanbe çi çi ye. Merî gerekî wira be bizanbe qewat kê ye. Merî gelekî wira be bizanbe ku kê kare rastî alîkariya Şengalê bike. Ya na vira Ewropayê yan Rûsyayê yek dike qareqar zanî çi ez im xwayê Şengalê min Şengal aza kiriye ev gir rast nîne. Gerekî cî de her tişt bê safî kirin. Gerekî ew ya 140 bê bedal kirin. Şengal bikeve nava Kurdistanê. Tu tiştekî din ê tune ku Şengal gerekê bikeve nava Herêma Kurdistanê. Eva dîrok e, eva xewn û xiyal e, eva hez nake. Xewn û xiyal xwe re dikarin gelek tişta bêjin. Lê rastî heye. Rastî çi kê kare alî me bike? Em ça gerekê xwe rêva bibin? Em ça bikin ku em êzdî jî vê dewra 21 de em bikaribin xwe xwayî kin? Dinyayê bela nebin em dinyayê bela bûn em kuta dibin dinêrî çi tê serê Êzdiya de. Û rayedarekî Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê hefteya çûyî ragihand ku wekî li gel Partiya Demokrata Kurdistanê projeyek wan heye piştî rizgarkirina Şengalê, Şengal bibe parêzgeh û ser hikûmeta Herêma Kurdistanê be. Curekî mayî li dîn nabe. Gerekî Êzdî bîne parastin. Ew Kurdê ku rast difikire, ew Kurdê ewa netewî difikire gerekî sa bike ku Êzdî bîne parastin. Wekî pişta Êzdiya tune be wira de. Êzdî ça bikin, Êzdî çar merî ne. Nav wê berê de Êzdiyê bixeniqin. Gerekî pişta wan hebe. Pişt jî kê ye? Pişt jî miletê wan e. Pişt jî ew milet e ku zimanekî xeber didin. Erf edetê wan yek e. Xeysetê wan yek e. Rast e, niha gelek tiştê nerind jî dibin. Wekî dewlet hebe, perwerde rast hebe, her tiştê bê ciyê xwe de. Lê gelo rêvebirê partên siyasî yên kurdî çima nikarin berjewendiyê xwe yên partî û îdeolojîk bidin alîkî hebû xeyt lomanê xwe ji bîr bikin hema niha vê dema û xirmê giran bibin yek di şerê dijî terorîstên dewleta îslamê ji bo xatirê nav, xîretê, namûsê. Eva 40 sal e Kurd şer dikin, yolî şer dikin, yolî şer dikin, pêşiya wî dagirkirî şer dikin, pêşiya yê dinê dagirkirî jî gelekî zor in. Dagirkirî jî Kurd ne ku tenê aliyê ewê ve siyasî ve hatine dagirkirinê, aliyê xaliya xwe dagirkirinê, îsa jî aliyê mejiyê xwe ve hatine dagirkirinê. Dîn yek e. Eger wekî Kurd wî dînî nîbûna, dînekî dinê bûna na hezar carî xwe re dewlet çêkiribûn. Îca gelek tişta ve milê Kurda hatiye girêdan. Hêdî hêdî, hêdî hêdî Partîvanî û partîtî, olperestî û olî tiştê baş qe ne. Em diha zaf partîvan in, em diha zaf olperest in ne ku pey siyasiya xwe diçin. Gelek partiya dan in nizanin ew partiya çi dixwaze. Destûrê partiya gişka de nivîsare xwastina wan e hîmlî azabûna Kurdistanê ye. Ê çi dikin? Herekî ketiye bin milê dagirkirek. Herekî dixwaze ew serokatiyê bike. Ew nexweşî nav Partî Kurda de gelek in. Texmîna min wê dîrokê rast ke. Adekî sa hatiye dinya jî dibîne ku Kurd ew milet nîne ku heta heta yê bin nîrê cînarê xwe de bimîne. Her tiştê xwe jî Kurd Kurdan nîşan da van van 20 salê dawiyê de Kurdan nîşan da ku ew ona demokrat in, ew ona merahez in, ew ona miletekî mêrxas e. Komkujiya Şengalê ev êş û derdeke giran e û heta niha dilê me de jan dide û di nava civaka me de gelek car ev pirs pêş de tên em eşkere bêjin çima Şengal nehat parastin, kê ye berpirsyar, Hikûmeta Iraqê, Seroktiya Herêma Kurdistanê ji kê gerek bê xwestin? Zû yan dereng bersîva wan pirsa bê dayîn. Çima me vê fermanê li ser gelê xwe re red nekir? Çima desthilata Bexdayê, Rêveberiya Herêma Kurdistanê nizanibûn wekî DAIŞ li dev xûn vê êrîşê li ser Şengalê bike? Wana êdî nîvê Iraqê Sûriyeyê jî zeft kiribûn. Çima pêş de xelkê Şengalê dernexistin ji herêmê yan jî neparastin? Pirsê çima gelek in? Cem Êzidiya jî cem dinyayê jî gelek in. Çira habû? Çima hate serê Şengalê? Gelek neheqî heye, gelek neheqî Êzdî hate kirin. Êzdiya jî gelekî neheqî xwe kir. Êzdî jî dîtin ku em niha dereqa yê din de xeber nedin kê çi kir, kê çi nekir. Êzdiya jî zanibû DAIŞ hat Mûsil hilda çend kîlometre ji wan dûr e. Çira baweriya xwe ereba anîn wextê dîrokê de timê destê wan ereba hatine zêrandin. Timê destê wan misilmaniyê hatine qirkirin. Ewana dît wekî ew hatiye. Hatiye û çekê dinyayê lape modern ketiye destê wan. Çekê Iraqê lape ew giş kete destê DAIŞ'ê de. Niha berpirsyariya wan e mezin gerekê ew melîkî, melîkî, melîkî ew çek giş dane wan de ajote serê Êzdiya de. Serokwezîrê Iraqê yê berî. Erê, giş jî wira berpirsyar in. Berpirsyarî dikeve ser milê gişka de jî. Bexda dewlet û dewleta Iraqê bû, ewna mecbûr bûn Êzdî nav xwe de xwayî kiran. Ew Êzdî jî bajarvanê wê dewletê bûn. Ew Herêma Kurdistanê jî mecbûr bû Êzdî xwayî kirana. Wana kesikî jî Êzdî xwayî nekir. Çima pêşmerge ji Şengalê derketin? Hemû ev pirs didin. Ew pirs gişka re jî tarî ye. Wade bê dîrokê wê pirsê safî ke û kê. Berpirsiyar e wê nava dîrokê de navê xwe xirab Wê her tişt bê safî. Xirab bê nivîsarê. Gumana me heye. Îcar niha niha zanî çin em bikevine pey kê niha lazim e ew meriyê ku bin çadira de ne. Zivistan jî tê em halê wan xweş kin ne ku bikevine pey wan pirsa. Halê wan xweş be, ça be wana bin wan ewa derên. Ew êzdiyê ku îro serê sînorê dewleta ketiye nava wan behr û ewa de wê çetnayê de direve tê Ewropayê em ça bikin wekî halê wî pak be. Kolanê bajarê Ewropayê de tije êzdî ne ça bikin wekî halê wan xweş be. Em ça bikin wekî êzdîtî jî riya xwe ya dîrokê de bimeşe û ew jî mîna miletê din ê civakê din ê karibe çarenûsa xwe safî ke. Bi radyoyê, bi televîzyona, bi nizam çi, nizam çi bigne qareqar da zanîn min êzdî xilas kir, yê dinê gi xayînin. Min ha kir, yê dinê gi xayînin. Wisa ne rast e. Kişka jî seba êzdiya vê ji komkujiyê de rastî jî Piştgirî dane. miletê Kurd gi rabû pişta êzdiya Belê, de. rast dike kes. Komkujiyê dinê de Kurdên misilman yan nediketine navê yan jî alîkarî didane dijminê êzdiya. Niha pêwîstiya çi heye? Pêwîstî heye ku alîkariyê bidine êzdiya. Pêwîstî heye vê civakê vê halê çetin derxin. Pêwîstî heye gelek alîkarî. Em zanê halê Herêma Kurdistanê çan e. Her aliya va dorpêça DAIŞ'ê û her aliya va şer dike. Bexdayê haqas sal e ne maşê wan dide, ne budceya wan dide, ne tiştekî wan dide. Her tiştî dikin ku Kurda bişkênin. Îja em Kurd jî hev dişkênin. Em Kurd jî nakevne halê hev de. Em jî divên zanî ça gerekî ha bike. Ê ha bike wî mecal lazim in. Wan derdora de jî çiqa merivên nerind hene. Kurdistanê de olperestî gelekî bilind e. Eşîretî gelekî bilind in. Gelek problem hene. Û ew problem jî yê îro didin nînin, yê zû safîkirinê nînin. Halekî çetin e. Hetanî Kurdistan ser xwe nîbe ne problemê êzdiya têne safîkirinê, ne problemê kurdê misilman têne safîkirin, ne problemê van partiya têne safîkirin. Ser xwe bû ya paşê paşê her tiştê bikeve riya xwe de. Ez gotinê te re razî me keke Sker, zanî çi? Lê kese wekî dibê ev pirs gerek bê lêkolîn kirin. Çimkî heta bersîv neyê dayîn ser van pirsa dilê evdê nêzdî rehet nabe. Ev kîn, êş, Vê heta hetayê dilê me de bimîne. Ji ber ku birîn dibê kûr nebin, dibê werin dermankirin. Dibê kesên berpirsyar bidine dadgehê, dozê li ser wan vekin, bigirin. Van salên dawî li civaka Êzdiyên Iraqê gelek zulm hatiye kirin. Civaka me dengê xwe nedikir, me digot wê serokê herêmê vê pirsgirêkê safî ke. Lê mixabin sal dibihirin û pirsgirêk nedihate çareserkirin. Ez gotinê te re razî me, wade nîne, naka şer e, şerê dayîşê dikin. Lê dîsa gumana me heye kengê ev şer xilas be, aramî çêbe, Rêveberiya Herêma Kurdistanê wê zêde guh bide van pirsan. Dîrok kisan e ku her tiştî rast dike. Reş û spî hev têne cudakirin. Îro nîbe sibê be gişkê bê rastkirin, gişkê bê gotin. Na mînanê ew wextê ben hev ew dive merî dike nake rast nave venave dive girê de gelek pirsgirêkê eşîretiyê hene, olê hene nikarin destê xwe bidinê de, nikarin bikevine navê de. Çimkî bikevine navê wê pirsgirêkê daha xirab bin, pirsgirêkê daha hev asê bin. Heftê Mijdarê heyata Çivata Ruhaniyê Êzdiyên Ciyanê seredana Moskovê kir, wê heta 13 mehê mêvantiya wan berdewam be û ewa du sê roj nûnerê şandê rastî paşwezîrê karên derve yê Rûsyê hatin û xizmetkarê dêra Rûsyayê yên heypayê bilind hatin û ser rewşa Êzdiyên Şengalê dereqa riya alîkirina xelkên Şengalê rê jî hat gotin. Tu çawa difikirî di pirsa piştewanîkirina Şengalê dewleta Rûsya wê roleke çawa bilîze? Zanî wextê dîrokê dinêrî tiştekî xweşbînî tune. Gelek cara Kurda verê xwe daye Rûsyayê û lê tiştekî pak nehatiye kirinê. Niha hevekî cûrekî mayîne. Tiştekî baş e hevalê me ye Êzdiyê Kurdistanê, Êzdiyê Başûr hatine Rûsyayê de û hevdîtina çêdikin. Ew tiştekî gelekî baş e. Lê wê ça pêş de here, ça pêş de neçe her kes berjewendiyê xwe digerin. Zanî ez tiştekî ditirsim niha Berjewendiya Amerîkayê, berjewendiya Rûsyayê ketine Rojhilata Navîn. Ew dixwaze ciyê xwe bigire, ew jî dixwaze wira de ciyê xwe bigire. Berjewendiyê wê jî curekî mayîn in, berjewendiyê wê jî curekî mayîn in. Êzdî gerekî ne ku tenê êzdî, kurd jî wan berjewendiyê wan û binêrin hela berjewendiyê wan çi ne. Hevekî bi hêz bin. Hevekî biaqil bin, hevekî yekîtiya wan hebe, ew jî berjewendiyê xwe dayne orta wan de ku bikaribin vê bobelîskê de, vê bahozê de karibin berjewendiyê xwe safî kin, berjewendiyê xwe xwayî kin. Eger nikaribin herek pey kara xwe, dewleta Rûs jî pey kara xwe, dewleta Amerîka jî pey kara xwe. Vira lazim e Kurd jî yekîtiya xwe çêkin, Kurd jî tifaqa xwe çêkin, karibin berjewendiyê xwe were xwayî kin. Îro wekî niha vê telebelê de Kurd negihîje serxwebûna xwe, şanseke rind ketiye destê Kurda de, çi dibe bira carekê re bibe. Nebêjin ez bisenim sibê hela çi dibe, du sibe hela çi dibe. Sekinî sekinî her tiştî xirab dibe diçe. Kek Esker tu çend sal e li Almanyayê dijî? 17 18 sal e. Êzdiyên li Ewropayê dijîn ber problemeke mezin sekinîne. Navê wê problemê jî asîmîlasyon e, helandin e. Berê li Gurcistanê û Ermenistanê ziman, erf edet dihat parastin. Niha gelê me der bûye, xwe serê xwe ye. Her kes ber pirsgirêkên xerîbiyê rojane, pirsa aboriyê li ser hemû pirsan e. Êdî guh nadin xwendina zarokan. Mirov dikare bêje me nifşeke xwe winda kir. Piştî deh salan wê temam bihelin herin. Navenda we di vî warî de çi dike? Ewropayê de êzdîtî baş tê xweyîkirin ne ku Rûsyayê. Di warê Ewropayê eva tiştekî ew e zanî ketiye nava gişka de wekî Ewropa haye haye. Rast e asîmîlasyon heye lê asîmîlasyona Ewropayê û ya Rûsyayê ne wek hev in. Êzdîtî Ewropayê de tê xweyîkirinê. Lê dîsa eweke mezin e. Qeziyeke mezin ser êzdiya heye temamiya dinyayê de. Qeziya mezin ew e ku êzdî gerekî bikaribin erf, edetê xwe, rabûn, rûniştandina xwe xweyî kin. Îja ew jî girêdaye serokatiya êzdiyaya olê û civakê re ku heta niha Herêma Kurdistanê de bûn, Kurdistana Başûr de bûn. Ziyareta me Laliş e, Meclîsa Rihanî û ew wana heta niha ew rola xwe nelîstiye. Roleke pak nelîstine. Bo wê jî êzdî ketine vî halî. Gerekî karibin meclîseke esa çêkin ku ew meclîs karibe hin Rûsyayê, hin Ewropayê, hin her ciya dengê xwe bigihîne êzdiya de û êzdîkî ku Sîbîrê jî gundekî de dimîne dengê wan bigihîje wî de ku ew jî bikaribe xwe xwayî ke. Çend hezar êzdî dimînin li Ewropayê? Almanyayê dimê weke 100 hezarî ye. Wekî îsa hesab kin weke 100, 120, 150 hezarî dibe Ewropayê de êzdî hebin. Malê êzdiya hene, xebat seva êzdiya tê kirinê. Eyd erefatê xwe dikin. Kurdistanê ve û êzdîxanê ve girêdayî ne. Ez daha zaf seva êzdiyê Rûsyayê difikirim. Çimkî êzdiyê Rûsyayê ew mal û komelê ku vira dixebitin ku êzdiya ve girêdayî ne tiştê êsa Rûsyayê de gelekî kêm in. Her eyd erefa vira de tê kirinê. Rabûn rûniştandina xwe, miriyê xwe, mezelê wan baş qene, tov dibin, dawetê wan de, ewê wan de gişk êzdîtî tê xwayî kirinê. Îsa ne êzdîtî heva girêdaye. Ez yek ji wan hezaran maşûqa hunerê te me. Her tim balkêşî berhemên te dixwînim. Te berhemên xwe de gelek ser mijara êzdiyatî, fermanê, şerê birakujî, derdê xerîbî, bêkesî, êş, hesretî, derdê ji bo yaziya gelê me aniye ziman, helbestên te jî jan didin dilan. Helbesteke te heta kengî niha ber destê min e, min ji malperekê bergirt, destûra te ez ê çend xetin vê helbestê radyogudarên me re bixwînim û ez ê bêjime te çima. Heta kengî em ê wa bin, poçka ereb, ecem û tirka bin, hêsîrê bin pêşa wan bin, nexweşê bi êşa wan bin, em kole û ev paşa bin, heta kengî bê nav û maf, bê ziman bin, mala xwe de em mêvan bin, ji zilma wan em koçerî seriya bin, bê cî û star wegurê serî çiya bin. Ew jî pey me nêçîrvan bin, nêçîrvanê bê wîjdan bin, heta kengî. Devir tên û diçin, ev êş û jan, zilm û xezeb, ev neheqiya van bêbawan me fehm nekir, Ev telaya wê koletiyê me fehm nekir, di nav dost û neyaran de wî halê xwe me şerm nekir. Bes e êdî. Lê ku ne nav û xîret, heta kengî ber piyê sa bin, pîroziya navê milet, navê welat, rûmet, heta kengî, heta kengî. Ev helbest 17 tîrmeyê sala 2014 te 20 roj berî komkujiya Şengalê nivîsîbû. Qey ji te ve eyan bû, ev pêşbîniya te bû ku 20 rojî şûnda wê komkujiya Êzdiyên Şengalê çêbe. Heta kengî kek esker em ê di wî halî de bin? Em gerekî hevekî xweşbîn bin, em dîroka xwe bîra nekin, em bizanbin em kê ne, em nekevin pey xewn û xiyala, em nekevin pey tiştê vala. Em gazî Xwedê kin wekî tiştekî pak me re jî çêbe. Em çiqas diçin dîroka xwe fehm dikin. Rast e tiştê negatîf jî nav me de dibe. Lê Êzdî hin jî Kurd bi temamî çiqas diçin dîroka xwe fehm dikin. Daişa Îslamî çira hat dixwaze welatê xwe Îslamî ser erdê Kurdistanê çêke. Erebistan mezin e bire re ser erdê Erebistanê çêke. Eva dine kivşê ku giş dijminê Kurdan e. Giş dixwazin hesabê Kurda pirsê xwe pêş da bibin. Ça dewr û zemana bi destê Kurda karibûne welata çêkin, karibûne dinyayê zevt kin. Niha êdî Kurd fehm dikin, Kurd êdî ne ew Kurdê berê ye. Kobaniyê de û Şengalê de her tişt hate kifşê kê ye dijminê wan, kê ye dostê wan. Texmîna min hêdî hêdî pirsgirêkê bêne safîkirin. Merîv jî xandî dibin, berê xandin tune bû, berê zanebûn tune bû, berê melekî yan şêxekî yan nevekî çi digot dikete serê xelqê na na zara pênc salî jî ber kompûterê ber înternetê sekiniye her dinyayê dibîne çi dibe çi diqewime. Dawiya bernameyê me çi gotinê te hene ji bo radyoguhdarên me kerem bike. Ez we re xweşiyê dixwazim, we re mecalê lape baş dixwazim. Gotina min çi ye? Gotina min ew e wekî em bikaribin zimanê xwe, erf edetê xwe, rabûn rûniştandina xwe, ayîna kal û bavê xwe bikaribin xwayî kin. Serî ew e. Her komeleke me, her radyoke me, her televîzyoneke me wekî bikaribe zimanê me xwayî ke, wekî bikaribe dîroka me bike serê miletê me. Ew ya lape rast ew e. Carna hinek divê em êzdî ne, hinek dixeyidin, hinek ew in. Heyran kê êzdî ye bira xwe êzdî hesab ke. Kê çi ye bira xwe wisa hesab ke. Lê ew ê êzdî jî bira erf edetê xwe, bira rabûn rûniştandina xwe, bira hed û seda xwe, bira zimanê xwe, bira ew çi ku kal bavê wî aniye gihîştiye îro de bira karibe xwayî ke, mala xwe de xwayî ke, nav neferê xwe de xwayî ke. Ew welatheziya lape mezin e. Em jî hêvîdar in hêzên Kurdayê siyasî rojeke zû çareseriya vê pirsgirêkê bibînin. Şengalê û Şengalê nekin qurbaniyê berjewendiyê xwe yên siyasî. Şengala me jî dest çetayên DAIŞ'ê xilas bikin, xelkên me vegerin malên xwe û dest bi jiyana aram bikin. Em li ser vê nêtê ne, li ser vê gumanê ne. Amîn. Ça Şengal wisa ji temamiya Kurdistanê destê wan wehşa, destê wan dagirkera xilas be. Ez gelek spasiya te dikim ez benî ji bo ku te dema xwe da me vê hevpeyvîna payedar bi me re çêkir. Spas ji bo keda we ya giranbiha û rûmetka kesker. Bala te sed carî ava be û saxî silametî û her pêşketinê ji te re dixwazim û pîrozbayî xebata we ya hêja dikim. Saeta te xweş, saeta xanima Lûsîk jî xweş û car din spas ji te re ez benî. Ez ji we re serketinê dixwazim, zaf razî me bo navê xeberdanê. Her tiştê baş we re dixwazim. Guhdarên ezîz îro mêvanî bernameya Civak û Siyaset ya Radyoyê Riya Teze nivîskar, helbestvan û lêkolînerî bi nav û deng rêveberê Navenda Lêkolînên Êzdînasiyê Birêz Eskerî Boyîk bû. Weşana me ya îroyîn temam bû. Amedekar û rêvebira bernameyê Baros Turkiye. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Hetanî bernameyê nû bimînin di nava xweşî û silametiyê de.